Selamun aleyküm temaşevanin Banga Hak TV. İro nehe adara sala 2023 siyane. Ayet aroje. Eko çıtıştı da erdeye hemuj bo ve afran diye ewe. Paşeyle asimanan ve geriye ev sere raskirin u ev kirin heft asiman. Ev beher tıştı dizane. Hadis aroje. Xweda ferman kiriye ku insan de her kare xweda bi ihsan be. Bi başu qancî muamele bike. Jibo em ji dîrokê agahdar bibin, de werin em tev de lêbinêrin di dîrokê de îro çi qewmiye. 1916, Almanan li hemberî Portekîzê şer îlan kir. 1923, Serokê Sovyetan Lenin ji sedema felcê ji axaftinê ket. 1944, Şerê Cîhanê yê duyem, hêzên Sovyetan li ser bajarê Tallinna, Estonyayê bombe barandin. De encamê de bigiştî sivîl heysit kesî jiyana xwe ji dest da. 1991 Li bajarokên Başûrê Kurdistanê Derbendîxan, Kelar û Şeqlawayê ser hildanên gel dest pê kirin. 1994 Hêzên Ewlekariyê yên Tirkiyeyê avêtin ser gundê Kravlu yê navçeya Malazgirtê, Mûşê û 17 mal şewitandin.